Leyli le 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 yar Sabiha Kurbane dil sevkavu Nahid va allek bina Nahid va allek bina Le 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 yar Sabiha Kurbane dil sevkavu Nahid va allek bina Nahid va allek bina Le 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 yar Sabiha. Şevan Reca em gihîştin beşeke wisa ku we ciwana dît ku yani bi muzîkê me dest pê kir heta dawiya saetî 11 jê me her wiha bi vê vê rîtmê her wiha me dest pê bikin. Bi taybetî çar ciwan çar şexs kesên ku dildarên Mêrdînê ne dildarên ciwanan e ku xizmetê ji bo wan bike. Ca navendek heye navenda ya ciwanan merkezek heye li Mêrdînê. Li wê derê her wiha xebatên xwe dikin, genc ciwan xebat li wê derê dikin. Îmkan û derfet jî ji bo wan hene. Em ê van yekan xeber bidin. Kesên ku niha li me temaşe dikin, fikr û ramaneke we, daxwazeke we, pirseke we hebe ku ji mêvana bikin, ji ser me mijara me bikin li ser ya Facebookê, Twitterê, Instagramê û xeta me ya WhatsAppê û dikarin mesajê xwe bişînin. Em ê ji li vê de di nav bernameyê de bêguman ez ê mesajê we bixwînim. Lê li gel mijara me. Baş e me fam kir. Dest xweş. Ez mêvanê xwe bidim nasînê. Tabii ya dema ku mesele dibin ciwan, mesele ku mijar jî ciwan be ya rast sohbet germ û xweş e yani. Ez mêvanê xwe nas bikim. Îro koordînatorê navenda ya ciwanan ya Mêrdînê koordînatorê wê li stûdyoya me hazir e. Emîne Yilmaz îro mêvanê min e. Şike Emîne bi xêr hatî, ser çavar hatî. Baş rehetî inşallah. Ez başim Xwedê ji te razî be. Ya navendek hebe, merkezek hebe, oca koordînatorê wê jî xanim be. Ez bawerim hin wê navendê wê merkezê hin xweştir çêdibe, bi rêk û pir têr çêdibe. Tabii yani bira zilam jî xwe aciz nekin yani xanim xweştir rêveberî dikin yani ez bêjim ser çavar hatî, ser serar hatî. Em gelek spas dikin. Îro hunermendek li stûdya me ye ku ew jî bi xwe dildarê Mêrdînê ye. Xebat û xizmeteke mezin jî ji bo muzîkê ji bo ciwana dike. Hatice Gümüş îro mêvanê me. Xwişka çi bi xêr hatî? Ser çavar hatî. Baş rehetî? Elhamdülillah. Ji bo hunermenda te dî wek heye. Wek bêjin qistasek em bêjin ya jî em bêjin demeka herî zehmet heye. Mesela ku dengê wan û şeveqê mesela des mesela niha saet saetê me 10:15 deqe 10:17 deqe te dê şeveqê piçek zehmet e dengê merva vebe. Ji bo hunermendekî vê saetê en zor e. Ku dengê te ana baş be demekî tu hunermendeke baş î. Yani sınavek ha programa me sınave yani. Em ê te sınaveka derxe dernexe em ê bînim ev bira. Ser çavar hatiye xuşkam. Îro deh müzisyen jî her wiha li stûdya min e. Özkan Çetin, Özkan tu jî bi xêr hatî. Ser çavar hatî. Muhammed Emîn Hamidî îro ew jî stûdya me. Keke Muhammed jî bi xêr hatî. Ya Muhammed me pêşiya okey me bi hevdu re xeber da. Go ez yani go ez ji Mêrdînê me. Go kurmancî em ji piçek siz biyem. Go xêr e çima tu ji Mêrdînê kurmancî. Go ez çûme Rûsyayê. Min got wala tu çûyî Rûsyayê te kurmancîya xwe tenê te neguhartî. Te şekl û şemalê xwe jî guhart. Tu jî bezimşî Rûsa bûyî min got. Ser çavan hatî Muhammed. Baş rehetî. Îca ca kam hinek behsa navendê bikin. Ma navenda ciwana divê destpêkê de tişkî bêjim. Ya navend heqeten tiştên tiştên ecêb dike, tiştên gelekî xweş dike. Niha dergiyeke wan jî di destê min de ye temaşanêje panîk. Ev bi xwe Yani min navaroka öğrend ku ev dergî yani ne tenê ji bo Mêrdînê hatiye sazkirinê yani ku gelek mijarên çand û hunerê her wiha di navê de ciyê xwe girtine. Nêrin. Ez her wiha ce her hefte her me mijarek ji xwe re vedike. Ce îro ji vê vê hejmarê de jî Kırmızılı Kadın ku nav û deng e bêguman ji xwe re kirine mijar. Ce hemerek bas bikin. Emîne Xanim ca tê ez wisa bêjim Emîne Xanim jî ji ber ku ji ji Mêrdînê ye lê Ereb e lê elhemda kurmanciya wê siper e. Emîne Xanim ca ka û çi dikin li merkezê de? Yani hûn tev xebatkarên wê derê ne, hûn li wê derê dişixulin. Em li vir xebatkar dikin. Ca li wê merkezê hûn çi dikin ji bo ciwana? Mesela projeyê we hene kîjan in? Mesela ez bawerim. Îllekî bê muzîk çê nabe, îllekî qursa bağlameyê û ya gîtarê îllekî wê hebe. Erê. Hûn çi dikin bi giştî li merkezê? Ana li merkeza ciwana me 10,000 üyeya me heye. Maşallah. Erê. Evana tev genc in? Giş genc in. 15 salî heya 29 salî. Em üye distênin, tên li cem me, li merkeza me üye çêdibin. Wexta em qayda wan distênin üyelik kartê heye, em ji wer derdixin. Kursê me heye, projê me heye, li cem me tên li ser derzê wan xebat kir dikin. Aniha ji derve ji bakanlıka min standiye şeş proje em yürütmüş dikin. Çi ne van proje mesela? Ez ê behs bikim ji wan jî heya 4 milyon hîbeya me heye ji belediyê ji derve tên. Ew ji proje erê. Salê ne wisa? Ji bo salekî? Erê ew ji bo salekî em zatî salekê me çêbû ji Gençlik Merkezî kurulmuş bûye. Em not personelin li vir em dişuxulîn hem em xebatkirin dikirin güvenlik personelê me destek personelî em em tev em em notin. Xweşka min bi ser tişek bêjim. Niha te got kesê ku 15 salî ne û heta 29. Heya 29 sihî jî. Erê. Min wê pirsiyana. Yani kesekî ku emrî mesela 14 be. Erê. Sîbe ya jî em bêjin. Hûn wî jî nastînin. Xwe gune dike heyra min jî bistîne ez jî dixwazim. Tên ew jî em distênin. Em İmkana wan jî heye. Tabii imkana min jî heye ew jî em distênin. Ez ê di vir de tiştekî dijî bêjim. Niha te dî malûm e xebatek were te dî ana gencê me ciwanê me mekteb dixwînin yan diçin lîseyê yan diçin unîversîteyê. Yani aslında îmkanê wan piçek kêm e. Erê. Mesela gencek were cem we, were merkezê, were navendê. Hûn pere jê distînin? Na, em pere em naxwazin Pere ji wan nastînin. Hîzmeta me giş belaş e. Belê. Erê. Ev ê nexweş çêbû. Ji ber ku ji xwe ev mesajên mesajî we hatibûn ev heqeten mijareke muhîm e. Yanî îmkan û derfet hene evana jî bê pere ne. Erê. Belaş in. Belaş in. Giş qursê me, îmkanê me, giş giş bê pere ne. Xoca te gote Emîne Xanım te got şeş proje hene. Erê. Çi ne van şeş proje? Aslında proje min zehf in. Zêde ne yani? Ama ê li hîbe em anîn 4 milyon heya 4 milyona hîbeyê şeş proje me heye. Ê di du proje me ji GAP îdaresî desteklî ye. Em proje me giş li ser eğitimê ne, li ser qursê ne. Belê. Em qeyd dikin li öğrencî, tên li cem me, li ser eğitimê em sosyal medya hesapları çariye em derdikevin, qeydê wan distênin. Yek proje me 230 heb genç em bir Bosna Hersek. Maşallah. Pêşî em 12 hefta em em eğitimê em dan li wan. Muallimê me hebû, ji üniversite xocê me hebû, asîstane me ê dişuxulîn li Gençlik Merkezî ya. 12 hefta em eğitimê dan li ser Balkanlar üzerine okumalar, li ser Aliya, Aliya İzzet Begoviç, Balkanlar tarihi. Em 12 hefta wî dersî em dan li zaroka. Her ro çûn û hatin. Wexta eğitime wan xelas bûne em mijwar em bir Bosna Hersek. Ji eğitim, ji tarîh, ji tiştê hûn ixwedendin heya aniha giş li vir çêbûne. Em Bosna Hersek jî çar roja li vir geriyan dîtin. Piştre wexta em geriya jî dîsa akademîk meqale yaz kirin li ser ew eğitimê dîtin. Aniha ew meqalê wan jî em ê Kitap, em ê kitap çêkin, erê em ê kitaba çêkin. Ew proje me wilo ye, hîn devam dikî. Cev wisa bijim. Emîne xan malûm e şeş proje hene. Yani şeş projeyên hîbeyê hene. Ji xeynî wan gelek proje hene. Em ê behsa van yekan bikin. Wisa em bêhnokek bidinê. Wisa em piçek bîna xwe bidin. Îro malûm e rojeka muhîm e li Îstanbulê jî açılışek jî heye, vekirinek jî heye, vekirineke komî heye. Me berê xwe bidin Îstanbulê. Li Îstanbulê malûm e îro baxçe diya da jî ya Mêrdîn em dikin ku di navenda Mêrdînê de her wiha hatiye vekirinê û ji bo xebata xizmetek jî ji bo niha 11,600 heb ciwana dike. Ev hejmara wê zêde be ji ber ku hêja nû hatiye vekirinê ji bo xizmetên wan jî em ê behsa wan yekan bikin. Ceka melek em muzîkê godarî nekin. Em melek muzîkê godarî ca koma. Koma ciwana ya Mêrdînê jî li vê derê ye. We we nav xwe daniye? Bir isim verdiniz mi kendinize? Daha vermediniz mi yoksa? Vermedik ama gençlik merkezinde sürekli bu gruplarla birlikte. Sürekli etkin yani. He. Gençlik merkezi müzik grubu. Yani mesela em bêjin ku ez hatim wê derê. Yani bu Mardin grubu. Mardin grubu. Deka bira Mardin grubu yekî dijî lêxe em rê we gudarî bikin. Deka kerem kin. Bir ay doğdu karşıdan Yar bakıyor damdan dağlar oy dağlar Yar bakıyor damdan dağlar oy dağlar Bir kez yanımdan gel geç Aklım al başımdan dağlar oy dağlar Aklım al başımdan dağlar oy dağlar Bir kez yanımdan gel geç Aklım al başımdan dağlar oy dağlar Aklım al başımdan dağlar oy dağlar حبون الله ولا تقولون سواد كلمة الضلال ضلال سواد كلمة الضلال ضلال ومبرهم العصرية من تحت بيتنا بات الضلال ضلال مسافة لفاتك ضلال ضلال ومبرهم العصرية من تحت بيتنا فاتت ضلال ضلال من تحت بيتنا فاتت ضلال ضلال Sevek şu haramın Zerbu pelek darık dağlar oy dağlar Zerbu pelek darık dağlar oy dağlar Dikim nakim teşbir nakim Tutu xevne şevek dağlar oy dağlar Tutu xevne şebi dağlar oy dağlar Dikim nakim tesbir nakim Tutu xevne şebek dağlar oy dağlar Tutu xevne şebek dağlar oy dağlar Tam li gor rehê Mêrdînê temaşan ji ber ku. Sê çar ziman ku li Mêrdînê tên xeberdan Erebî heye, Suryanî heye, Tirkî heye, Kurdî heye. Li gor rihê wê jî her wiha stranê Mêrdînê jî wisa şekl û şemala wan wisa ama rengê wan xweş e. Sohbeta xwe em ê dewam bikin. Emîne xan me behsa me projeyekî aslında me behsa hîbeyekî me kir. Erê. Te got şeş projeyên yên ku hîbê hene. Evana jî xusûsî ji bo ciwanan e, ji bo gencan e nasa? Yani proje ji bo gencan e ji xwe yani. Erê, ji bo genca em yaz dikin, em dişênin, bakanlıqa min jî qebûl dikî, hîbeya min dişênin, em jî çêdikin li civana merkeza. Ew projeyê dinê çi ne te me pênc hebê dinê? Erê, ew jî ez ê behs bikim. Yekî min got zatî Mezopotamyadan Balkanlara Eğitim Köprüsü. 230 öğrenciya me em Balkanê kirine, eğitim dane, heya aniha jî dewam dikî. Projeya me dî jî ew jî GAP İdaresi destekliyî, ew jî hîbeya me GAP İdaresi Başkanlığı da me. Li aniha li vir jî ê me li Gençlik Merkeziyê xebata me giş li ser proje û li ser atölye ne. Dış politika atölyemiz mevcut li vir. Êvan çalışmayê kirine heya aniha 350 öğrenciya me qeyd kiriye heye li dış politika kulübü. Li vir jî hevalê me li dişuxulîn giş ji alanênan giş üniversite mezununu giş ji alanêvan uzman kirîne dersê Giş ew didinê çar bölgeye ayrılmış kirin dünyayê. Avrupa masası, Afrika masası, Orta Doğu masası, Asya masası. Maşallah. Li her masayê jî qeyidkirî öğrenciyê van heye. Li ser ew em kitab istend li wan, aniha derzê didin. Ew heftakî li derzê heft hefta xelas bûn, ew jî 12 hefta vê ders bibin. Wexta dersa wan xelas xelas bû, em ê ji wan dîsa akademîk meqaleler yazma eğitimî em didin ê wan. Dîsa xoceya me ê mamoste li vir dişoxulîn giş didin ew eğitimê. Em ê bibin şeş dewleta. Ji Ewropa bölgesî em ê bibin Almanya, Belçîka, Hollanda, em ê bibin Rûsya, em ê bibin Orta Doğu, Fas û Qatar vî dewletê em ê bibin. Yanî mesela kesên ku li wê kulûbê ne, Ewropa kulûbê ne wisa navê? Erê, dış dış polîtîka kulûbê. Dış polîtîka kulûbê. Ew dış polîtîka kulûbê kesên ku li mesela têne wê derê siyaseta wan parzemîn e yani wan qitaya wan a hîn dibin wisa? Erê, erê ê dış ilişkiler mezun û ê dixwendin üniversite ê mezun. Zêde ew tên wisa ya? Zêde ew tên. Em her kesî kî dixwazî em şey ama zêdekirin ew ew tên. Qeydê wan distênin. Te dî malum e niha herêma me bölgeya me te dî di siyasetê de jî heye em xwe têkin piçûçik in em nav siyasetê de mezin dibin yanî. Û ca ku ji bo perwerdê eğîtimek ji bo wan wek bêjin bi pispora were dayînê wê çaxê gencên ku niha ji Mêrdînê derkevin ew ê vin şîrovekarekî siyasetçiyekî yên li Avrupayê yani. Erê amaca me bölge uzmanı yetiştirmek hmm, amacê me. Erê li vî ew jî atölyeyê me 350 xorta me qîj jî xort jî a niha ders didin. Ez ê tiştekî bêjim. Niha Kurik yanî zilam zêde hesasiyeta wan ser wê siyasetê heye yan mesela qîzik jî ketine nava. Qîz jî heye xort jî heye carna ji qîz ji xorta pirtir in. Zêde dibin. Zêde zêde jî dibin erê. Yani qîzê me jî yê Mêrdînê jî ketine nava siyasetê û çalakiyê bêguman yani em vê yekê jî maşallah. Ev ê ya du deya. Erê ew di du proje me heye, sê proje me jî heye ji berê navê vî ji Kalkınma Bakanlığı anaha degiş bûye desteklî hîbeya me ji wa hatin SODES projesî ye. Yekî ji müzik atölyesî em çêkir vî vî proje %100 müzik projesî. Zatî hevalê xwe jî li vir li müzik atölyesî sorunî min got giş ji qulûbe ne. oluşmuştu bir gençlik merkezi ya me. Em anaha heft dalê kursê em didin. Bağlama kursu, keman, gitar, ney, bağlama, piyano, perküsyon kursê wan em didin. Li vir jî qeyid kirî 600 öğrenciya me heye. Ew jî giş kursê didin, giş her rol eğitimê tên. Gençlik Merkeziya me jî her ro vekirî, roja tatîla jî em vek. Li vir qepelî nabî. Her ro ji saet sibê ji saet nehe îvarî heya saet dehe vekirî ye erê. Ji qursa me hem her rojî heye tên îvark jî heye qursê me bi rojî çêdibî îvar jî çêdibî. Ew proje me zê li ser muzîkê. Ez ê tiştekî bêjim. Niha mesela Xetîce Xanim jî, Özkan jî, Mehmet Emîn jî, Kekê Mehmet Emîn jî her sê jî di wê kulûba, di wê projeya ya Sodesê de hûn li wir de mesela dixebitin. Yani hûn aslında em bêjin mamoste ne. Erê. Ciwanê me jî malûm e tedî muzîk meriva ji aslında em bêjin huner, senetek, çandek meriva tiştê xirabiyê jî meriva dûr dike. Bi taybetî muzîk. Mesela Xetîce Xanim baş dizane ku meriv bi muzîkê re eleqedar bibe, meriv enerjiya xwe, enerjiya xwe ya ku meriv li bele sebeb li devera meriv bikar bîne, meriv muzîkê de meriv dikeve halekî dinê. Yanî meriv ji xirabiyê jî biçek dûr dibe. Aslında meriv dikare bêje ku van projeyên yên bağlama, gîtar yên dinê însana jî ew dikin, ji xirabiyê jî dûr dike, ji zikak û kolana tiştê xirab dûr dike. Amacê me ew e Amacek jê heye, Erê, erê amacê me ê Gençlik Merkezî ew e zatî. Em ji xortê ilqî jî li xort jî li ser ew xerabiyê giş bela dûr bibin. Bela neçin, bela li derve yanlışlıkla yönelmiş nabin. Amaca me ew e. Ez ê tiştek bêjim. Xwişka tiştek ji te bipirsim. Mesela kesên ku têne cem te, cem we ye jî. Zêdetirê wan mesela haziriya üniversiteyê dikin, em bêjin konservatuarê dikin yan jî ji bo ku hema tiştekî hîn bin, karekî hîn bin tên. Yani mesela öğrenciyê ku têne cem we. Em bêjin mesela gencek hate cem we. Dikarim tiştê jî pirsim. Erê ew jî çêdibî. Heya yani Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Atölye mi jî heye. Ê tên jî Güzel Sanatlar Fakültesi kîjan hazırlamış dibî ê sınavê wan dikeve. Haziriya wan jî win dikin. Haziriye wan ê müzik atölyesi jî kî dixwazî wê herî konservatuarî ew jî em hazırlıka wan jî mamoste me yardımcı çêdibin. Ez ê tiştek bêjim. Em em bi xwe bi xwe ne lê em tenê ne. Yani kesekî te kesekî xerîb ne. Elhamdülillah em tev hev nas dikin. Temaşa wan ji xwe em wan nas dikin, ew jî me nas dikin. Û çima van projeya dikin? Xêr e yani derdekî we tune. Îşê me ew e. Îşê we genc in. Erê. Ji bo ku genc wextê xwe, karê xwe, hişê xwe bidin îşên baş, ne wisa karên baş. Zika ku kolana dûr. Vê vê bidin erê dersê xwan, vê bidin geleceka xwe. Em jî li wan em difikirin ji bo gençlik em dişuxulin. Belê. Em tev jî genc in. Belê. Dest xweş. Xweşka tije kurmanciya te kêm e ne wisa? Tu qe nizanî. Ez Tirkî. Tu Tirkî dizanî. Tu eslê xwe Erebî xê? Arap. Tu eslê xwe Erebî. Ez ana Erebî. Ama babam Nusaybinli, annem Arap. Ha, diye tu ji ber ku Ereb e, tu jî Erebî tabî zanî. Her yerden bir şeyler var. Hem Kürtçe hem Arapça. Tê dibêjinî ana dîl. Ana dîlê Erebî ye yani. Erebî. Erebî zanî. Bavê te jî Nisêbînê ye. Wisa bavê te jî Nisêbînê ye. Te Erebî jî zanî. Erebî zanî. Ez ê wisa bêjim Kekê Muhammed. Tu malûm e tu jî li defê dixî. Erê. Navê def e hûn çi jê re dibêjin? Ev navê bendîr e. Bendîr. Bendîr. Mesela bendîrê hûn qursa bendîrê heye? Qursa bendîrê heye. Öğrenciyê me jî hene. Yani qursa me niha ê ku em didin darbuka ye. Darbuka ye. Darbuka ye. Yani nêzîka 50 öğrenciyê me heye a darbuka. Û yani ez mamostê darbuka me, mamostê muzîkê me ez dubare dixebitim. Keman qursiyê me heye. Ji dûra bağlama qursiya me heye, piyano qursi. Mesela kesekî ku tê okey tê darbuqayê. Tedî malum e darbuqa biçek ji çanda me jî biçek dûr e lo. Nosa? Yani çanda me de def heye mesela. Yani erbane def heye. Erbane mesela zêdetir heye. Kesê ku mesela tê van qursa zêdetirê wan emrê wan çi xas e ê ku mesela qursa te? Yani ê gotin yani 20 salî, 21, 25 heta 30 salî jî hene. Yani amaca wan çi ye mesela? Ê ku tên ji bo haziriya üniversitê ne yan haziriya? Ê ku tên amacê amacê wa ji bo üniversite konservatuar hazir dibin. Ê ku tên stres davêjin, ê ku tên ji xwe re duelimin. Yani wilo. Ana ji ber ku tu mamosteyî em em samîmî xeber din. Yani tu tavsiye dikî ji ber ku mesela niha Özkan jî bağlamê da ye. Hûn asta raqîbê hevdû ne yani. Bira êm zêde be birê çikî wisa nava da çêdibe yan? Na yani. Çê nabe nosa? Yani xweş dixe lê dixe ew yani. Dest xweş. Ez ê temaşevanê ji ev van dîmenên ku hûn dibînin ev navenda ya Mêrdînê ye ku navendeka heqeten navendeka gelekî mezin e. Çend qat e ew der? Du qat. Du qat e. Erê metrekare olarak da 200,100 metrekare firehbûna vî heye. Mesela di em bêjin te dî navend yani em bêjin merkez Gelek xizmeta jî dikin. Yani mesela di açılışa têne wê derkê, mesela em bêjin konferanseke be têne wê derê, konsereke be têne wê derê, semînereke be tê. Her şey var yani. Ji bo gençlik her tişt heye yani. Erê. Îca ez ê tiştek bêjim. Niha mesela ev hewqa proje hene. Yani em bêjin li merkezê de qurs hene. Ya jî em bêjin kulûp hene. Navê wan kiriye kulûp ne wisa? Erê kulûp heye erê. Çend heb xebatkar hene li wê derê? Çend çend kes dişixulin? Em nêzîkê not in erê. Em em not personel in, hîn güvenlik personelî, destek personelî jî jî qederê 100 heb em heyîn. Yanî vê merkezê 100 kesa nan ji wan re derket, ne wisa? Erê. 100 kes bûn xwediyê karekî. Erê. Aslında xizmetek li derekî heye ji bo genca, ji bo ciwana tê kirinê, lê li deverekî jî ew der Ji bo debarê, ji bo îhtiyacê, ji bo îmkanê her wiha ew der jî dimeşe. Yani weke çerxeke li wê derê dimeşe. Yani ciwan em bêjin ku têne wê merkezê wê çerxê jî zêdetir dikin. Belkî zêde bin ew ê sayiya personela jî ew ê zêdetir bibe yani. Ne wisa? Dest xweş em ê sohbeta xwe dewam bikin. Em ê berê xwe bidin Diyarbekirê. Temaşevanê ja bi kurtasiyê em ê herin Diyarbekir em ê werin. Hûn ê têr ji xew rabin êdî hew xew jî dikeve çavê we. Ku straneke ku Berda Mardînê di van rojên dawî de gelek gelek populer bû Nesrînê. Eka kerem ki. Ters küstüm, ters küstüm Nesrine Dilem gazete bibine Gülil gazosine Tez bir kirim beydine Tez bir kirim leydine Dilem gazete bibine Gülil gazosine Tez bir kirim leydine Çavreşe, çavreşe, dilgeşe, rovak serkam nexşe, roj renge çavreşe, li ber mala me dimeşe, li ber mala me dimeşe, roj renge çavreşe, li ber mala me dimeşe, li ber mala me dimeşe. Ters küstüm, ters küstüm Nesrine Dilim gazete bibine Kulil kazor sine Tezbir kirimledine Tezbir kirimledine Dilim gazete bibine Kulil kazor sine Tezbir kirimledine Ters küstüm Ev gelek xweş bû ya. Saeta te xweş be ya. Temaşevanê jî mesajê we têne ber destê min ku dengbêjên me jî her wiha mesaj şin dengbêjê dikarî bêjê filan be min ez nav bernameyê de jî her wiha ez van mesajê we dixwînim. Yani koma me heta ji we em stranê sivik em dixwînin. Ca Özkan. Dengê te jî bas barîtona ha. Tu qursa bağlamê didî? Nasıl? Ben kurs vermiyorum. Tu qurs nadî? Tu çî okey li merkezê nasıl? Tu çî merkezê? Çî personelî? Yok personel de. Tê nebûyî Öğrenciyim. Tu dixwazî vê personel. Tabii divê mer bixebite yani nasıl xebat hebe divê mer bişxule filan bêvan. Ev tu çawa çûyî wê derê? Mesela tu çawa te çawa başvuriyê wê derê kir? Tu hema çû te got ez têm ez xwazim. Çevre sağ olsun. Arkadaşlar sağ olsun. te gotin he. Ya hem de merak sardı. Yani gençlik merkezi, herkes gençlik merkezi, gençlik merkezi diyordu. Saz gelek jî navê wê jî derketiye ne wisa li wê derkê. Aynen. Çawa ye xweş ew der? Valla Te hez jê dikî yani? Yani bayağıdır gidiyoruz. Açıldığından beridir oraya üyeyiz. Şimdiye kadar hiç şikayet etmedik. Etmeye de niyetimiz yok. Yani berê te nadin nasa nabêjin ya basa êdî Özkan te here bira hinekî dinê werin. Çikî wisa Yok, öyle bir şey yok. Serçavar Özkan. Karê me giş ne li ser derzi. Wexta tên ders çalışmış dibin di batilênin ê kafeterya me heye li jêr. Diçin dirûnin çayê we qehvê xwe dixwin. Xîzmeta min giş min got zatî belaş e. Masa tenîsî dilîzin, santranç heye dilîzin, playstation heye hem ê qîz hem ê xort başka başka yê dilîzin, mescîda me heye mêja wan dikin. Yanî her îmkan heye çawa ji mala ve rehet in li Gençlik Merkezî min jî xîzmeta wan wilo rehet e. Emîne xanim me behsa ew kê kir mesela Muhammed keke Muhammed mesela me got çiye Rusyayê dişibe Rusyayê kurmanciya xwe jî Rusî bê filan bê van kê mesela tu mamosteyê qursa Rusyayê ne wisa keke Muhammed? Mamosteyê zimanê Rusî. Zimanê Rusî. Eleqa çawa ye eleqa genca ya ciwana? Eleqa genca heye. Ji Rusyayê re Rusyayê re heye. Yani niha nêzîka 60 heb öğrenciyê me hene a zimanê Rusî. Yani eleqa wa meraqa wa zehf heye. Wekî din tenê me got Rusça heye. İngilizce heye, Almanca heye, ew yabancı dil kursê me ye, me ye, em kurs didin. MBB Gençlik Radyo me ê me heye, ew jî dîsa weke me personel dişixulin li vir. Her ro 4 saet canlı yayın çêdibî, ser internete erê dinlemiş dikin. MBB Gençlik Radyo. MDV. MBB, Mardin Büyükşehir Belediyesi Gençlik Radyo erê ser internetê her ro 4 saet zindî yayınê çêdikin ew jî heye. Dîsa gencin ê ku têne wê derkê. Erê dîsa genci wexta milletvekili, politikacı, yazar, sporcu, sanatçı kî tê Mêrdînê tên li cem me li Gençlik Merkezî ya wana em konuk didin. Cem gençlika me buluşturmuş dibin, dirûnin, sohbeta dikin. Li Gençlik Radyo röportaj didin. Ew radyoya me jî mewcûd Ji dergiya me ez ê behs kirim li vir jî li basın yayın atölyesi. Ew jî veke min dîsa personel hevalê min dişuxulîn her meh ew dergiya min ew me anî çar sayiyê vî yê. Aniha dîsa dixebitênin vî roja sayê dî jî vê derkevî. İnşallah wexta derkevî em ê bişênin. Tirkiye giş kî ji mer mesaja davêjî, telefona vedikî, dergiya min jî dixwazî, em li wan belaş dişênin dergiya min, ji her dera em dişênin dergiya min. Ew jî li ser wî dixebitênin. Kütüphane min heye, ew jî 7000 kitabê min heye, qaynaxê wî heye. Dîsa xort tên li vir dersê xwe çalışmiş dikin. Kî dixwazî kitab ji wî distênî heya heftakî deh roja dibin malê dibin mektebê xwe dikin dîsa ji mer tênin. Yani Emîne xanim tiştê ku min ji we fam kir programa me ku sê saet be ancak em biqedînin ya jî 4 saet be ancak em biqedînin. Tenê jî em ê tenê behsa sernava bikin. Yani em ê nekevin hurguliyê wan ji ber ku maşallah xebateke mezin hûn Mêrdînê dikin, ji bo gencan hûn dikin, ji bo ciwanan hûn dikin. Derdekî we heye, hûn ji ciwana, ji kolana, ji kaka tiştên xirab. Hûn wan dûr bikin. Ji ber wê awa jî çar wek bêjin ekîbeka not heb giştiye hevdû û ji bo Mêrdînê dixebite. Ez we pîroz dikim. Mala we ava be. Xwedê ji wê jî razî be. Kesên ku mesaj ji me re şandin ku waliyê yê Mêrdînê temaşevanê ja ku daweta wî jî hebû di vê okê de daweta qîza wî hebû. Mustafa Yaman ew jî niha li me temaşe dike. Xwedê jî razî be. Silavê xwe em dişînin kesên ku li me temaşe dike. Mala we ava be. Xwedê ji te razî be. Ez ê son tişkî bêjim. Erê hîn xelas nebûye em zehf tişta çêdikin. Eğitim birîma min jî heye ê üniversiteyê hazırlık kursê min jî em didin. Dîsa tên li cem me. Çalışma me xebata me giş vilo ye. Li ser Ser genca. Li ser gencan e. Koordînatörê Navenda Ciwanan Emîne Yilmaz îro mêvanê min bû. Müzisyen, hunermend Hatice Gümüş mêvanê min bû îro. Muhammed Emîn, Hamîdî Özkan Çetîn ji hûn her du mêvan. Hûn ser çavê min ser serê min hatin. Mala we ava be. Xwedê ji we jî razî be. Xwedê kêmaniya we nede û xebatê we de serkeftin ez dixwazim. Em jî li wan gelek sipaza dikin ji mer îro bang kirin ew firsat ji mer dan. Em jî tiştê xebate kirin em li vir anlatmîş kir. Dîsa şeredariya başqanê me Qeyûm Belediye Başkanı Waliyê me Sayın Mustafa Yaman Dîsa Gençlik Merkezî Müdüra me Burak Tuzlu her yekê ji derkî hatine. Ji bo Mêrdînê, ji bo gencê Mêrdînê dixebitênin, dişuxulênin. Ew giş firsat ew dan me, ew çê dikin. Em li wan jî ji vir li huzurê xwe gelek spas dikin. Saeta we xweş be, mala we ava be, dest xweşiya we dikim. Temaşevanê ja sibê mijareka me gelekî xweş heye. Sibê di heman saetê de, saet nehan de me li gel hevdu bin. Heya wengê bînin xêr xweşiyê de. Xweşiyê.